Dîsa bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemî demê we xweş bin bînerên hêja. Em îro li gundê Sîha ya Mezin in yê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em ê li vî gundî li nav niştecihan bigerin pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê ka pêşî em pirtûka xwe nas bikin. Di dîroka gelan de folklor xwedî girîngiyeke mezin e. Ango derbirîna rastiya gel, netewe û civakan dike. Civakan ji demên kevn ve hemû serpêhatiyên xwe, çi kêfxweşî û çi jî xemgînî be, bi riya berhemên folklorî ve gotine û nifş bi nifş hatine. Ew gelên ku dikarîn folklora xwe biparêzin, hebûna xwe parastine û siberoja xwe misoger kirine. Gelê Kurd jî eger heya niha dikariye hebûna xwe biparêze, bi saya xurtbûna folklora wan e û xwedîderketina wan lê ye. Rewşenbîr û nivîskarê Kurd Berwan Berekat ku ew bi xwe ji Efrînê ye, bi vê berpirsyariyê tevgeriyaye û bi daneheva stran û berhemên folklorî pirtûka bi navê Gursek ji stranên folklorî yên ku bi zaravaya kurmancî hatine gotin pêşkêşî me dike. Ev stranên ku di nava rûpelên vê pirtûkê de hatine hewandin di nava gel de nema peyda dibin û ji me re mîna gencîneyeke giranbuha ye. Tê zanîn ku nivîskar di vê babetê de xwedî gelek berhemên din e û pirtûkxaneya kurdî bi berhemên wêjeyî dewlemend kiriye. Pirtûk di nava xwe de 42 stran ji kelepûra kurdî dihewîne. Di sala 2021 ê de ji weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, pirtûka ku niha we dît û me da nasîn, wê bibe xelat ji kesên ku pirsa me dizanin re. Pirsa me jî ev e, Çemê Çetelê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Bi vê pirsa xwe, li gel xelatên ku me niha dayî nasîn, em ê derbasî nava gundê Sîheya Mezin bibin, yê ku bersiva rast zanê em ê xelatekê bidin wa. Kam bi hev re em û hûn gera xwe di nava gundê Sîheya Mezin de dest pê bikin. Ama merhaba ji te re. Tu çawa yî? Merhaba ji te re kam te nas bikin merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş in. Halê te çi ye? Wey tu Baş in roniya çavê wan. Navê min Feysal e. Ser serê min. Hûn ji tu ji gundî? Ez ji gund im. Erê ev lawkê te ye? Ev lawkê min e. Xwedî bihêle navî çi ye? Saxbê navî Ehmed e. Ê baş e. Xweşike were ji bavê xwe xweşiktir e. Saxbê xweşikbûna çavê xwe dibêjin. Ser serê min birê. Saxbê. Em îro mêvanê wê gund in îro. Ehlê û selam ser serê me hatin. Em hatin em ê pirsekê ji we bikin. Em tên gund em pirsa dikin. Ya ehlê û selam girik. Jê hazirî? Ê? Em ê pirsekê ji te bikin tu zanî vê xelatekê bidin te. Ser serê min. Erê hema wilo. Yallah bêje xelat. Tamam ez ê pirsekê ez ê çar bersiva jî bidim te çar xeyara te. Tu zanî bê em ê xelatekê bidin te. Tamam. Ya ehl û sehl. Tamam. Pirsa me ev e. Çemê Çetelê. Çemê Çetelê tu pê hisiyaye. Stranek jî li ser heye. Çetelê. Xwedî ez pê nehisiya. Tamam. Ew çem li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Li bakur e, li başûr e, rojava yan rojhilat e? Çemê Çetelê. Çemê Çetelê li aliyekî Kurdistanê ji va ye. Li kîjan alî ye? Lê strana Çemê Çetelê stranek straneke Kawis Axa serê heye. Lê de xalo xalo lê dûro Çemê Çetelê ê xwedê. Ka jî yekê ji wa bêje. Tu şansê xwe, şansê xwe biceribî. Ez dibê qeya başûr a. Tu dibê qeya başûr. Ya başûr a. Çemê. Tu şansê xwe diçin ya. Wallah ez û şans êşka xwe diçin. Ez fırsatê bidim te tê bigarê te ser wê bimînê. Ji ber rast be em ê xelatê bide te şaş be em ê bişe bersiva rast ser bêjin. Ê qedî bêje birê. Ew pirsa me ew pirsê naguher. Ema tê bersiva xwe ser wê dibînî yan tu diguherî? Na ez ser wê dimînim. Ser wê bimînî. Û goşt şaş bê. Goşt şaş bê. Xelefa me ji xwe. Şaş bê em ê xelatê ji te bistênin. Ya hele sale ser serê min. Wekî savê te here bê. Bersiva rast ez bêjim te yan na? Bêje. Ekîd tu naguherî? Na na. 100%. 100%. Bersiva rast li Bakurê Kurdistanê ne li Başûrê Kurdistanê. Yanî me firset da te cî te neguhert. Bi rastî em nizanin me qey. Ê dema baş em dîtina te jî kêfxweş bûn te her hebê û tu bi xêr herî. Sax bî ser çav. Birên xêr xweşî re. Xatirê te ser çav. Ê merheba ji te re. Ehlen ser çavê min ji wê dê heta vê dê. Wey di Ser çavê me hatin û ehle û sehla û em dixwazin hûn êş û derdê me bigihîne tîcahê muxas ku karibin alîkariya me Wey bikin. di saxbê çav te hezar salî bî. Ka em te nas bikin. Ez Xeyrê Sofî Birhîm im, ez sîha mezin im, ez zilamekî helbestvan im. Tiştê alîkariya min ev e, tiştê li min tê anî. Te helbesta dinivîsînî? Ez helbest ne wallah çi nivîsandina ez umî me ji ber ez ji ber xwe çêdikim. Erê. Û çax. Erê. Yanî te helbestê te tu nanivîsînî bes tu cem xwe tu çêdikê û di bîra te de dimîne. Hene ji min dideynin weke wa û em ji xwe re mutabaat dikin. Erê. Ji vî zirûfê ha da nema mêjiyê me alîkariya me dike. Erê. Ji tevkîrê û ji ezab û ji tiştê ku têne serê me û mesatê ku em dibînin yanî gelekî zehmet e. Zakîre zeîf dibe. Erê. Û Xwedê û kîra tiştê ji me tê jî em texsîr nakin. Em alîkariya hevdû jî dikin. Em gundê me gundekî gelekî baş e, ji va gundê dî baştir e. Em hevdû re alîkar in û Xwedê disê me disê hev de înşeallah û ev teferîqet niqeba me de nîne û Xwedê çi bê disê me disê hevdû de em dixwazin bi disê xwe bidin hevdû bi her bajara welata ava kin. Belê rast e. Basekî bi tenê nikarî tu karkî bikî. Belê rast e, tu rast Erê welêkî tenê nikarî karkî bikî û daxwaza me ku yekîtiya me ye. Erê. Biratiya me ye, bira û hevatiya gela ye û êma em dixwazin em temam disê me yek bê, gotina me yek bê, xebera me yek bê. Îro cimiyê alemê bûne xwedî siyade em tenê mana di bin dis û piyê alemê de ma ji disê me ye. Belê rast. Bela bela me ye ne bela kesî ye. Wextê em hevdû nahebên çilo alemê me hebên. Erê. Belê rast. Erê de kerem kevê. Ê te tu ji xeyrî helbesta tişkî dî dinivîsînî yan bes helbest tenê ne? Xwedê carek na wilo ji xwe re heneka dikim, cara kêfê dikim, cara wilo em ji xwe re nukta dibêjin, a tiştê wilo ne. Yanî pêkenok cem te hene? Pêkenok jî hene, cara em ji xwe re. Yanî mesela ji te bixwazin pêkenokê ji me re bêje tê bêjî? Çima ji ber nabêjim yaxî ma çima ji ber nabêjim. Tamam pêkenokê ji me re bêje ji ber em ê jî pirsekê ji te bikin, tu bersivayê dizanî bê me xelatê bidin te. Ça mêrekî zanê. Em pêşî pirsê ji te bikin yan tê pêkenokê ji me re bêjê kêfa te ye. Kêfa kêfa te ye. Ka em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Tamam û dawî de tê pêkenoka xwe ji ber bêjê. Tamam. Kerem. Pirsa me ev e. Çemê Çetelê tu pê hisiyaye. Tamam. Stran jî serê heye. Erê. Erê. Çemê Çetelê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Lê Çemê Çetelê gerek e li Kurdistana ya Bakur bê. Yani Tirkiye ye. Li gorî te tu dibêjê li Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê a. Çemê Çetelê strana Xalo ya. Erê. Ew dibê Xalo Çemê Çetelê çemekî pir mezin a. Ew ev Çemê Çetelê li Kurdistana Bakur a. Erê. Û çax. Ez vê zanim. Tu jê bawerî? Ez jê bawerim a. Û tu şaş bike ji xwe muşkile ye yanê tu helbest helbest nivîsî tê. Serê te sax bî ma ey sax Bersiva te ji xwe rast e yanî te te lê xistiya rastî got em ê xelatê bidin te. Tamam em ê xelata te bidin te niha ji xwe. Xelata te pirtûkeke stranên folklorî ye. Ev e û em din te wê bikerî te werî ev na gelkî xweş e. Gelkî hediyayê mezin a. Wey te sax Yanî belkî min nikaribe ne barê wê. Barê hediya giran a. Belê rast e. Erê wallah. Wey te her hebê. Sax bê. Em spasiya te dikim kêf xweş bûn. Em jî dixwazin hûn werin nav me her middekê werin êş û derdê me bigihêne tîcehê muxas û em êş û derdê xwe ji hevdû re bêjin em bigihîne sîxeke rastî em bigihîne rastîkê û serê we sax û sor û spas ji we re û ji hatina we re û ahle û sax ji we dê heta vê dê. Wey te her hebê. Wey te her hebê. Xwedê temenekî dirêj bidê te û em kêf xweş bûn dîtina te. Xatirê te. Di mênê di xweşiyê de. Ser çavê. baş î? Ka em te nas bikin? Navê me Silêman Hecî Hisên ji gundê Sîha. Hûn berê xelkê gund in? Em berê xelkê gund in. Erê xêr e li vê derê te hatiye Xwedayê bersî kê? Wellahî dema wilo esrê hinekî hînkayî heye em têne vê derê erê gund exlebî têne vê derê. Ha hûn ji germa baz din. Ji germa em baz din ji xwe têne vê derê. Kehrebe jî tune? Xwedî ne weke gund kehreba me baş e yanî çawa matorê gund heye. Baş e yanî em pê gelkî ne ew bin bes esre xweş em têne vê derê. Erê bes xweş e gundê we xweş e dorayê vekiriye hîn. Dîme nimûzecî ye. Erê hîn xweş e mirov tê de rehet dibe. Rast e. Erê ka min pirsek ji te bikin tu hazir î? Kerem ke. Erê ji xwe em li gund digerin em gundiya dibînin em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we em ê vê pirsê ji te bikin tu hazir î jê re? Kerem ke. Erê dê pirsa me ev e Çemê Çetelê. Tu nas dikî? Çemê Çetelê stran jî ser heye. Eywa stran jî ser heye Kawîs Axa stran derxistî û Şivan Perwer jî dibêje. Pirsa me ev e, Çemê Çetelê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Ez dibê qey ha got ne şaş bim li Bakurê Kurdistanê ye. Got ne şaş bê li Bakurê Kurdistanê bes got şaş bê. Ê walla ez bi belkî yanî li gor ku me ji stranê fêm kirî ez bi belkî li wir bê. Yanî te dibê te dibê belkî li wir bê. Ez wilo diweqeyînim. Yanî belkî yan ekîd. Ber ekîd bê. Ber ekîd bê. Yani tu dê bersiva da Bakurê Kurdistanê. Belê. Erê. Rast be em ê xelatê bidin te ha. Û goşaş bê em ê ji te bistînin. Ya ez jî dî ser çav. Tê çi xelatê bidê min goşaş bê? Ez jî zê pirtûkekê dima. Ê wala ev baş. Pirtûk yani go ev bê ev xelat bê ev e. Xêr e. Tamam. Tu jê bawerî pirsa xwe. Bawerim. Yani ser vê tê bimînî. Ez ê ser vê bimînim. Tamam em ê jî ser vê bimînin. Me got rast e em ê xelatê bidin te. Xelata me ji xwe pirtûk e û bersiva te ya rast e. Em ê niha te pirtûkê bidin te. Te pirtûka me jî ev ev e. Tê de stranên folklorî hene û em te pîroz dikin. Ser çava spas saet xweş. Wey spas xweş. Çekî dibêje dawî de? Wala Xwedê we qofxinî. Wey saxbê, te here bê. Em jî bi dîtina te kêfxweş bûn. Bi xatirê te. Mîn xêr xweşiyê de. Çavê. مرحبا شورا مرحبا شورا شو باشي مرحبا حجي شو مرحبا شورا هذه مرحبا اشترى تشاوي مرحبا تشاوي ايه كا ام جمر ام جمر ام جمرون كا ام جمرون كا كرم كرونا كا ور ام ام وين بيشي جمته تمام ايه كا كا ور مرحبا اشترى هلا اشترى تشاوي والله الحمد لله ساوي جاني وساوي الحمد لله كا ام بتناسبك از عبد الحميد محمد رمومه از سروكي كومينيما ئەندامێ پەیەدێمە. کام وەرە جەم خالی منی دی کام وەر بیالی ژی ئەم وەر میناس بکن کام وەر جەم تجی مەرحەبا شتەرە. اهلا وسهلا سر چاوەی. بخير والله جانيت صاحبي وەی سابێ کات تجی خۆ بدە ناس کرین. اي والله سعيد علي و تجیش خەلکێ گوندی. اجش خلكي قند ساق وحتى انا اجي ام بيسر اوكي خنو وەی بژیشتەرە. زاني اري والله وي بجي. الدنيا حتى ام ساقي خدام درجينا بردن وەی تەهەر وسري وساق وەی تەهەر عەبێ کام وەر ئەم وەرە جەم تەژی. کە ئەم تەژی ناس بکن. ناوێ من بەرشەنگ محەممەد ڕەمۆ ji gundê Sîha Mezin endamê Meclisa Beldat Marûf im. Erê. Şardariyê de kar dikim. Ey ey baş e bîşter e. Bîşter em werin cem we jî. Ê kam wer em werin we jî nas bikin. Ez ê werim cem we, ez ê werim cem we. Ka êdî ez te nas dikin. عدلة عدلة رمضان عمر Ê tu jî ji xelkê gundî? أنا خلقي قندي أم هبالارنا أم سروكي خورنا وطلع ربي بكي قوني زكنا دو أم ببينين دركبي وي بيجي. بسلامتي خيري ربي وبخديك تشكي بحمو قال لك تعبين بامبوارا باشفارا بحمو تشتري بنهكارا هبالارا ودي سري مانا ويستنبوانا صابي. يست تشتخوازنا بحيوانانا ان شاء الله وي يا بيجي خديك اشترى. قنجي Ka dê wer te jî nas bikin. سەرسەرێم یارێم ئەوری بخێر ئەوە جیا خورشید. نا ئەوە. جیا فارسم ئەوەری بخێر هات ناوەت وەی کن سەرچاوێ. گوندێمەی سیحا مەزندە وەی تساوێ. ئەز جەلیلە عەبدەڵە سلێمانم ئەرێ. وەکە گوتێم ژی ئەندامێ گوندن وەم گوندەنە و. Erê, hûn jî karê gund Em jî karê gund dikin ya bo xidmetek di gund de hebê, tiştek di gund de hebê û em xidmeta mala xwe jî dikin, saeta xwe jî em spasiya we dikin. Wê kamera cem ya dê biyalî jî. Ka dê em te jî nas bikin? Şêxa Nayf. Hûn jî ji xelkê gund in? Em ji gundê Sîhana û em ser ve saxiya we dixwazin û înşallah hûn ê ser bilind bin û înşallah hûn ê bi ser kevin û înşallah Xwedê we binisirînê û spasiya we. Wey tu sax bê. Îro em jî em em ji xwe em mêvanê gundê we ne ji xwe. Em ê dîsa bên ser kursiyê xwe rûnin dîsa. Ji xwe em li gund digerin. Xwedê te xwe ji me dûr xistiye. Nizanim eyn tu xwe tevlî me nakê ka me were pirsekê ji te bikin. Ez ji xwe em li gund digerin em gundiya dibînin pirsekê ji wa dikin yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wa. Xwedê hûn hemî ji ez ê pirsekê ji we hema bikim kî ji we bersiva rast dide ez ê xelatekê bidim wa. Yek bi yek ez ê xelatê bidim. Xwedê ku şaş bike ez ê xelatê jê bistênim. Can bi kêfa xwe ne. Oy sax be. Oy hûn her hebin. Pirsa me tê çemê çetelê. Çemê Çetelê hûn hemû ji pêşiyan stran jî li serê heye, strana de xal û şivan perwer jî stran bi xwe ya Kawîs Axa ye. Ev çemê Çetelê li kîjan aliyê Kurdistanê ye? Hûn hemû jî pê fikirin ez ê yek bi yek werim bersivê we bibînim û kî ji we ya rast bê? Em ê ji te dest pê bikin xwe jê dûr nexe. Kamerê cem te. Kamerê cem te kaka xwe jê dûr nexe. Xwedê bi tebet ez nizanim. Kîjan alî ye? Bakur e, başûr e? Helbakur e, helbakur e, helbakur e. Nîsa ez dipirsim kîjan alî ye, ne kîjan bajarî ye, li kîjan alî ye? Ha, li kîjan alî ye? Li aliyê Bakur e. Kurdistana Tirkiye. Li aliyê Bakur e? Ha. Erê. Ha, li Kurdistana Bakur e. Jê bawerî? Ha, jê bawer mî bilmî. Tamam, ew çû. Kî dora Cizîrê rexê Baniya. Yani li kîjan alî ye? Bakur e, başûr e? Rexê Bakur. Rexê Bakur, çemê Çetelê, ez hema li dora rexê Bota ji rexê dikeve li wî rexê Banî de. Tamam kamera cem ya dêwana ka ew dibêjin ku derê. Yani hema tu ji xwe yekê bêje me got yan bakur e yan başûr e yan rojhilat e yan rojava ye. Gerek aliyê aliyê Tirkiye aliyê serxetê wa dabî. Yani tu jî tu dibê aliyê bakur e. Xwedê ya bo me eşk zam vallahi ez xwe tiştan zam rastî bi gerek li eşq abî çemê çetelê. Tu jî tu jî wek xalê min dibêje tu çavî kirî yan tu cem gorî xwe dibêje. Ez bi xwe na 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 wala Hemana qilan de. Ez bi xwe dibêjim vallahi me ez tiştan rastî zam. Belkî ya we hema jî şaş be. Na wilo ya. Xwedê gerek aliyê aliyê kurmaca bota wa çemê Yani kîjan alî bakur başûr rojhilat rojava. Xwedê eşq nakay nişt aliyê barajwa da da. Kîjan? Aliyê baraş da. Baraş û bakur wa da. Alî bakur. Baraş. Tamam em em ya te jî mînin ser bakur. Tamam? Erê erê. Erê. Ka ya te? Xwe ez wilo li teweqeatê min zewcin rexê rojava ya. Tu dibêjî. Rexê dirbêsiyê wa li wa rexava dikevên û li wa rexê alê Ew gundek heye navî Çetelê ye li wê derê. Em dibêjin çemê Çetelê. Ê wala bêje çemê Çetelê min digot belkî li wa dera bê bêje. Tu dibê çi? Ez dibêjim belkî li rojhilat bê. Li rojava bê. Tu dibê belkî rojava bê. 100%. 100%. Û goşaş bê? Şaş bê em tu çi bixwazî ser çavê Wa tu ne ji ferîqa wayî te xwe ji wir derxist. Na ez êm ez bê rojava ez ê va qazê min hene elokê min tu çi bixwazî. Şaş dê qazekê bidê min. Ser ji çavê berî vî çavê. Sabi kasa çav ya dî kaw jî çi dibêjê. Ka dê te dibê ku derê. Rexê bakur e. Rexê bakur? A. Ya te jî bersiva te bakur? A. Tu ne wek hevala xwe dibêjî. A. Ê? Tu jî bakur? A a. Tamam. Bu bakur, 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 rojava, yê te jî bakur, yê herî dawî ka em se pirsin. Êm jî ez dibê rojava ya. Tu jî dibê rojava. Tu jî xwe teblî wê dikî. A taban. Yani şaş bê şaş bê rast bê rast. Na ez E tamam heqa di ber de wek hevî ye. A wek hevî ez dibêjim na bê wilo fena dibê belkî jî rojava ya. Yani tu dibê ji rojava? Ah. Yani Naguharim ji rojava. Rojava. 100%. 100%. Tamam. Ew dibêjin Bakur, ew dibêjin Rojava. Bû di bersivê me. Tamam. Bakur, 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 Rojava. Dîsa Bakur û dîsa Rojava. Yani çar Bakur û du do Rojava. Ê go rast be mê xelat. Min ê ku şaş be ji xwe qaza me xuya, qaza me ne bidin me. Ey tamam. Bersiva rast Bakurê Kurdistanê ye. Çetelê li Rojava heye bes gund e. Li milê Dirbêsiyê ye. Erê li milê Dirbêsiyê ema çem çemê Çetelê li Bakurê Kurdistanê em ê xelata bînin. Em ê xelatê a bidin wana. Ka em ê Ha em ê ego ego bersiva rast daye em ê xelatê a bidin wan. Ev xelata te ev pirtûk e. Stranê folklorî ne. Ev jî ya te û ev jî ya te. Û yê got yê got bersiva şaş jî gotiye em ê bidin we. Em em merdin ha em newrin. Ev jî ya te. Erê tu li gorî gund çû. Ê tamam. Li çemê Çetelê li rexê ekîd rexê Botaya li bakura. Erê ha. Tu li gorî wê bersivê dikî. Tamam baş e destê we sax bim kêfxweş bin hatin nava. Nizam hûn ê avnî bidin me û nadin me. Tamam ka me civata we rûn wê nek av bidin me. Tamam. Wey tu sax be. Wala bi kêfa we ye. Em niha gera xwe ya di nava gundê Sîhaya Mezin de bi dawî dikin. Ji xwe weke me dît Em di nava gund de geriyan, mijara me jî girêdayî Çemê Çetelê bû. Bi pirsa Çemê Çetelê li kîjan aliyê Kurdistanê ye, em di nava niştecihan de geriyan, me rewşa wan pirsî, her wiha me pirs û xelatên xwe bi wan re parve kirin. Çemê Çetelê di dîroka wêjeya kurdî de xwedî girîngiyeke mezin e. Hunermendê nemir Kawîs Axa li ser vî çemî ango bûyera ku li nêzî vî çemî çêbûye stran gotiye. Hunermendê qedirbilind jî Şivan Perwer jî ev stran bi awayekî xweş gotiye. Çîroka wê bi vî rengî ye. Dibêjin dibê Hemzo heye. Ji xwe di stranê de navî wek Xalê Ebdo hatiye gotin. Xwarziyê Hemzo li Keleha Bazîdê girtiye. Dema ku Hemzo berê xwe dê Keleha Bazîdê bi tevî mirovên xwe ji bo ku Elî rizgar bikin, xwarziyê xwe Elî rizgar dikin û ber bi aliyê Îranê ve diçin. Li herêma nêzî Çemê Çetelê li herêma Ebexê yan ku jê re dibêjin Çaldiran li wê derê milîsek gule davêjin wan xwarziyê Ebdo an ku xalê Hemze tê kuştin. Stran ji ber vê bûyerê hatiye gotin. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê li bendî me bin bi mijareke nû re, niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we.